هي الديمقراطية، لا لأنها قوة عسكرية فحسب، بل لأنها تمثل مشروعا وطنيا جامعا. Em li pişt Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê ne, ne tenê ji ber ku ew hêzeke leşkerî ye, lê belê ji ber ku ew nûnertiya projeyeke giştî niştimanî dike ku bi yekîtiya gelan û mefê hemûyan di jiyan û azadiyê de bawer e. HSD hêzeke parastinê ye, ne ya êrîşê ye. Ew misogeriya parastina ax û rûmetê ye. Ji ber vê yekê em bang li Hêzên Sûriya Demokratîk bi rêya fermandarê wan ê giştî General Mezlûm Ebdî dikin. Birêz General, em di hemû hewlên te yên ji bo diyalogê û dûrketinê ji şer bi te re ne. Lê dema ku şer li ser me were ferzkirin, dema ku hezkarên şikandina rûmetê ji bo şikandina rûmeta me êrîş dikin, Em ê ji te re wekî ku Benî Îsraîl ji Mûsa re gotibû, Nebêjin tu û Xwedayê xwe herin şer bikin, em li vir rûniştî ne. Belê, em ji te re dibêjin, tu û şervanên rûmetê, Hesedê herin şer bikin, em jî bi we re şer dikin. Em giraniya emaneta li ser milên te dizanin, birêz General, lê peyama me ji zarokên Kurdistanê ji te re ne. Peyameke asayî ye. Belku wesiyata mezlûmê şehîd e ji bo mezlûmê rêber. بل هي وصية من مظلوم الشهيد.